Di Salvegera Koça Dawî ya hunermend Aram Tîgran li bajarê Duseldorf li Almanya. Hunermend û kesatiyên Kurd di merasîma pêşwazîkirina pirtûka li ser jiyana wî ji hêla nivîskar Kakşar Oramar ve bibîranîn. Kitaba min çapasê Aram Tîgran 670 rûpele. Stran, biyografî, bîrewerî, wekî din hevpeyvîn, arşîv, notên strana, tekstên strana, dîtinên xelkê li ser Aram Tîgran hemû divê kitabê de cî digirin. Gelek baş hata pêşwazîkirin heta niha sê care çap bûye. Beşek ji hunermendên Kurd ku di vê merasîmê de bejdar bûn. Anîn ziman ku stranên Aramê Tîgran ji bo yêketî û yêgirtina Kurdan hatine gotin. Ahmedê Xanê stran negotiye wî bi peyvan gotiye yekîtiya Kurdî, daxwaza Kurdistanekî azad. Aram Tîgran jî bi strankî fikrê hebûna Kurdî, azadiya Kurdistanê tim hetanê wefat jî kir diparast. Belki Aram Tîgran dîroka Kurdistanê de kesekî wekî navdarên Kurd îro mora xwe li dîroka Kurdistanê xistine, Aram Tîgran jî di aliyê huner, aliyê ew biratiya navbera gelan, aliyê wî xwezayî, ew ê mora xwe li dîroka çand û hunera Kurdî xistiye û ew ê her tim di nav me de jîn û jîndar be. Yek ji kesên ku li ser Aram Tîgran axivî û behsa bîranînên wî dikir. Hunermend şivan perwer bû. Ew dibêje Aramê Tîgran zimanê Kurdî bi başî nas kiribû. û me parçe bikutin û berra hevdin û hemberê hev Mamosta Aram qedr û qîmetê zimanê Kurdî baş girtî, ji zimanê Kurdî pir hez kirî û nav Kurda de mezin bûye. Him gotî ez Kurdistanî mi, him Ermenistanî mi, ez mirovî mi gotiye. Lê nav Kurda de mezin bûye û ew alwest û xoşewîstiya zimanê Kurdî baş girtiye, başî anî ziman. Aram Tîgran her çi qas ku bi neteweya xwe Ermenî bû. Lê hemû jiyana xwe xistibû xizmeta çand û hunera Kurdî. Dengê azadiyê sembola biratiyê navnîşanê vê pirtûkiyê ya ku di hêla nivîskar Kakşar Oramar da hatibû amadekirin û di Salvegera Koça Dawî ya hunermend Aram Tîgran da hat pêşkêşkirin ji bo kesê ku di vê merasîmê de amade bûyî. Hamîd Mustafa Dengê Amerîka, Duseldorf, Almanya.